Dema xweş bibînerên hêja, îro şeşê Sibat 2026 ji rojan roja Înê ji Ronahiya Kurdistanê ji Rojavayê Kurdistanê em ê ji we re bultena saet heftan pêşkêş bikin piştî vê navberê. Bînerên hêja îro Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê şandeyeke Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkê pêşwazî kir. Qesedê diyar kir ku hevdîtin ji bo temamkirina peymana 29ê Çileyê pêk hatiye. Weke tê dîtin şande ji hêla endamê Fermandariya Giştî ya Qesedê Çiya Kobanê ve hatiye pêşwazîkirin. Qesedê diyar kir ku di wê civînê de behsa entegrasyonê jî hatiye kirin lê belê hîna danûstandin dewam dikin. Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî ya Şamê jî ragihand ku şandeyeke wan hatiye Hezekê da ku entegrasyona Qesedê û pêkanîna peymanê gotûbêj bikin. Çavkaniyên taybet yên Ronahî TV gotin, Şandeya Hikûmeta Demkî li kêleka Fermandariya Qesedê li herêmê geriyane. Çavkaniyeke eşkere kir ku armanc ji vê gerê diyarkirina cihên tugayên Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li Cizîrê ye. Her weke nîqaş li ser diyarkirina cihê hêzên Wezareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî jî hatiye kirin. Li gorî agahiyên Ronahî TV, pêşniyar hatiye kirin ku hêzên Hikûmeta Demkî 50 kîlometre dûrî bajarê Hesekê werin belavkirin. Lê belê heta niha jî nîqaş û danûstandin derheqê van xalan de dewam dikin. Belê îro di çarçoveya peymana di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta demkiya Şamê de êdî xala sêyemîn tê nîqaşkirin û li ser vê yekê jî şandeyeke ji hikûmeta demkî ya Şamê berê xwe dabû Hesekê. Ji bo wergirtina agahiyên herî dawiyê gelo danûstandinên navbera aliyan de bi dawî bûn li ser çi li hev hatiye kirin agahiyên herî dawiyê em ê berê xwe bidin Hesekê û weke her tim nûçeganê me me Mihemed Badilî li pêşiya me ye bi me re amade ye. Mihemed şeva te xweş be. Belê Serdar şev baş ji bo te û ji bo hemû temaşvanên we. Belê Mihemed me got ev xala sêyemîn a hema rêkeftina di navbera Qesedê û hikûmeta demkiya Şamê de bar dikim îro li Hesekê hate nîqaşkirin. Heta niha daxuyaniyeke fermî derneketiye lê ez hema xwe bispêrim çavkaniyên te û agahiyên li gel te li Hesekê tê ji me re çi ragihînî? Serdar ji xwe te got xala sêyemîn e ya vê peymana ku di navbera hikûmeta demkî ya Şamê ku hêzên Sûriya Demokratîk ku di 29ê mehê de ragihandibûn ku xala yekem ew bû ku şer bê rawestandin ji xwe hema bêjin bêdengiyek tam li ser aliyê eniya şer temamî heye. Ya xala di da ew bû ya ku herî girîng bû ku beşek ji hêzên ewlekariya hundirîn li seranserî Rojavayê Kurdistanê bi taybet sê bajarên Kurdan yên mezin ku Qamişlo, Kobanê û Hesekê ku beşek ji wan hêzên ser ewlekariya hundirîn derbasî nava van bajaran bûn. Her wiha xala ku herî balkêş ya ku herî mirov dikare bêje ya girîng bû ku ji bo tevahiya herêmê ew bû ku bi rastî Beşekî em bêjin şandeyeke payebilind ji Wizareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî ku îro danê nîvro Serdar gaşt bajarê Hesekê yekser ew şande berê xwe da Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk û civîneke girtî ji çapemeniyê re bi rastî çapemenî dûrî vê şandeyê bû tu kes lê beşdar nebûbû tenê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk ve ev civîn hatibû şopandin yanî civîneke girtî di derbarê pêkanîna peymana 29ê mehê ya di navbera her du aliyan Ji xwe çavkaniyên taybet yên ku di derbarê vê civîna ku hat lidarxistin ji me weke Ronahî TV re ragihand ku nîqaşên di hundirê vê civînê de hatin kirin xalên sereke ew bûn ku. Em bêjin lîwa çar lîwayên ku wê Hêzên Sûriya Demokratîk ku cihê xwe di nav de bigirin, hejmara wan wê çiqan de be, ev lîwa yanî togay wê li ku derê bimînin, ev çar wê li herêma Cizîrê bin yan wê biçin Kobanê ji xwe li gorî agahiyên ku di dest me de li ser wê yekê li hev kirine ji xwe di daxuyaniya Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk ku dema ku ew ragihand ku wê ev agirbest dewam bike û li ser van xalan li hev kirine ku ew çar lîwa in, sisê ji wan wê li herêma Cizîrê bin, yek jî wê li Kobanê be. Belê. Serdar, nîqaşên ku di hundirê vê civînê de bêguman li gorî çavkaniyên me ew bûn ku bi rastî di derbarê cihê ku ew lîwa wê lê bimînin, cihê ku Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz ku wê xwe ji nava bajêr yan di derdora bajêr vekişînin. Ji xwe tê zanîn Serdar ku hêzên bi ser hikûmeta Şamê ku nêzî aliyê başûrê Hesekê bi taybet Şedadê ne. Her wiha hatine kampa Holê ji xwe li Mêlebiyê jî hêzên wan hene. Ji xwe hêzên Sûriya Demokratîk jî li nava bajarê Hesekê ne. Gihaştine wê encamê ku hêz her du hêz xwe ji bajarê Hesekê derdora 50 kîlometr xwe vekişînin. Ji xwe gerek piştî ew civîna ku di navbera her du aliyan de hat lidarxistin yanî me dît gerek wan gerek şandeya hikûmeta veguhêz Her wiha şandeya ku hêzên Qesedê bi wan re vebûn gerek li sê deveran dan xwe yanî bi taybet Çiyayê Kewkeyê ku rojhilatî bajarê Hesekê dikeve, her wiha Îstîreha Wezîr ya ku bi rastî beşekî wê ji hêzên ewleka hêzên koalîsyonê ku weke bargeha wan bû, her wiha hêzên Sûriya Demokratîk li wê deran bûn ji xwe devereke ku berê dihat naskirin Tilbênder devereke kevnare ye Serdar ku ew jî bakurî Hesekê ye di navbera bajarê Hesekê û Derbêsiyê de ye yanî nêzî riya navdewletî ye li wê deverê tê zanîn berê ku xaleke rejîma Behsê ya ku hat hilweşandin li wê deverê bû ji xwe li wir jî dest hatiye nîşankirin li gorî Tê xuyakirin Serdar gera vê şandeyê li van her sê deveran bû, diyar e ku wê Hêzên Sûriya Demokratîk li van her sê deveran bi cî bivin. Ev her sê lîwayê ku wê bêne avakirin ji Hêzên Sûriya Demokratîk wê li van her sê deverên ku min dest nîşan kirine li gorî tê xuyakirin. Ji xwe nîqaşên ku di hundirê wê civînê de yanî hatibûn berdewamkirin ew bû ku xalên girîng yên di peymanê de. Mihemed, ez dixwazim wê yekê pirs bikim. Niha te cihên ku li herêma Cizrê ji ji bo şervanên Qesedê hatiye destnîşankirin, te hinekî agahî li ser wê yekê dan û te qala wê yekê jî kir bi qasî 50 kîlometre ev komên hikûmeta Şamê ya demkî jî ji wan herêman dûr bikevin, ango ji bajarê Hesekê dûr bikevin. Gelo ji bo wan cihek hatiye destnîşankirin yan na? Serdar yanî ji xwe me behsa hêzên vekişîna hêzan kir yanî li gorî agahiyên di dest me de ku ew hêzên Qesedê yên ku wê de wê xwe ji bajar bikişînin ew ê li bajarên Kurdan li pêşiya bajarên Kurdan bên bicîkirin. Diyar e ku ev deverên hatibûn serdankirin ew e yanî ku li wê dera bimînin. Lê heger em behsa hêzên hikûmeta veguhêz ya demkî yên ku Min dem min got li Şedadê ne, Şedadê başûrî Hesekê derdora bi 40 kîlometre e. Ji xwe bajarokê Şedadê girêdayî ye bi parêzgeha Hesekê ve. Yanî texmîn dikim heger weke ew çavkaniyên me yên ku agahî dane me ku li gorî tê texmînkirin ew ê 50 kîlometre paş de vegirin. Bi vî rengî mirov dikare bêje ew hêz hêzên bi ser hikûmeta Şamê ve em behsa hêzên parastinê dikin, hêzên bi ser Wizareta Parastinê dikin weke cêş tê gotin bi erebî ev dê ji Şedadê jî dûrtir bikevin bi deh kîlometr paş de ji Şedadê jî vegerin ji vir çingî ku parêzgeha Hesekê em bêjin Şedadê her wiha Hol û ev deveran jî girêdayî ye bi parêzgeha Hesekê ve ji ber wê jî tê texmînkirin ku ev ev artêşa ku niha ya bi ser hikûmeta demkî ya Şamê ya ku li Mêlebiyê li ser riya Şedadê her wiha li kampa Holê heye, her wiha li Şedadê bi xwe heye. Yanî evana ji van deveran bên kişandin li gorî ew rêkeftin, ew peymana ku hatiye ragihandin. Ji xwe ev civîna ku hat îro li darxistin di navbera her du aliyan ew e ku temamkirina vê peymanê ye. Ji xwe xalên ku li ser hatibûn nîqaşkirin min destpêka gotinên xwe got ku ew e ev çar lîwayên ku bêne avakirin. Wê bi çi rengî bêne avakirin, wê hejmara şervanên Qesedê yên ku cihê xwe tê de bigirin wê çi qan de be, wê çend li lîwa li herêma Cizîrê bimînin, çend biçe Kobanê, ew jî yan deverên ku wê lê bimînin, yanî bi giştî li ser şêwayê birêvebirina vê peymanê nîqaş û giftego hatibûn kirin, yanî li gor hatiye ragihandin ku ew civîn dê hîn berdewam bin. Mihemed ez dixwazim wê yekê niha ji te pirs bikim ji ber ku dema me jî zêde wisa tune ye û yek ji mijara herî sereke yek ji ew e ku îro li Hesekê danûstandinên navbera aliyan de pêk hat. Te gelek agahiyên hêjayî bibîrxistinê jî te gotin. Lê bila pirsa me ya dawiyê her têkildarî vê yekê be ji ber ku niha te hem ceh diyar kir hem jimar jimareke texmînî ya ku pêk were te ew got û cihên ku vê carê hêzên hikûmeta demkî ya Şamê jî lê bên bicihkirin çawa ku parêzgeha Hesekê Vê demê divê hemû xwe ji wê vekişînin ba ji holê, ji Şedadê. Niha tişta ku herî girîng ji bo pêkanîna vê yekê jî ew atmosfera ku di civînê de çêbûyî wê diyar bike ka wê pêk were yan na. Niha di civînê de bi taybetî atmosfereke bi çi awayî ya erênî bû yan neyênî bû? Serdar yanî ji xwe me destpêkê digot yanî ev civîn ji çapemeniyê re girtî bû helbet encamê ew gera wan diyar bû ku yanî ew rêkeftina ku hatiye ragihandin ev xalên ku li ser nîqaş kiribûn erênî bû çingî ku piştî civînê me dît gera hevbeş ya Şandeya bi ser Wizareta Parastinê ya Hikûmeta Demkî ya Şamê her wiha Hêzên Sûriya Demokratîk got gera xwe dewam kirin, gihaştin Çiyayê Kewke, gihaştin em serdana ew bargeha hêzên koalîsyonê û her wiha Hêzên Sûriya Demokratîk got bargeheke hevbeş bû, serdana wê deverê kirin, her wiha pişte hinkî paş de vegeriyan, hin serdana hin ciyan kirin bi rastî wek weke agahî neket dest me lê me Me texmîn kir ku ew gerek xwe ne tenê li van her sê deveran kirine, diyar e li deverên din jî kirine lê weke agahî dest me tine çenkî got bi rastî hêzên parastinê destûr nedida ku weke çapemenî vê gera her du hêzan yên ku di derbarê rêkeftina di navbera hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta veguhêz ku ji bo bicîkirina ew rêkeftinê rê nedidan tu wek çapemenî bişopîne çingî Yanî bi taybet yanî tenê çend dîmen jê hatin belavkirin lê hemû agahiyên ku me ragihandin ew çavkaniyên taybet ji weke Ronahî TV ji me re ragihandin ku nîqaş, guftûgo li ser van xalên ku me ji we re destnîşan kirine. Belê. Mihemed Badirê nûçegihanê me ji nava Hesekê ku yek ji nûçegihanê herî baş yên ku li nava Hesekê di her kêliyeke ku rewşa li nava Hesekê çêdibe agahiyên destpêkê em dikarin bêjin hema Ji Mihemed û çavkaniyên wê derdikeve pêş. Hem Mihemed hem jî Silêman xebatekê pir baş li Hesekê din meşandin. Mihemed ez spasiya te bikim ji ber ku ev şande hîna jî diyar e wê di nava rojê de ango sibe têkildarî naveroka hevdîtinên wan jî agahî derbikeve. Careke din em li bendê ne agahiyên herî dawiyê ji te werbigirin. Ez niha hema xatirê xwe ji te dixwazim û dibêjim ji bo beşdarbûna te jî gelek gelek spas. Belê bînerên hêja Firewşa li Hesekê bû weke ku nûçeganê me Mihemed Badilî ji nava Hesekê têkildarê xala sêyemîn a peymana di navbera hem Qesedê û hem jî hikûmeta demkî ya Şamê de ragihand ew jî di aliyê leşkerî de bû çawa hinek ji endamên hêzên parastinê yên hikûmeta demkî berê xwe dabûn Hesekê Mihemed agahiyên ku bi taybet ji çavkaniyên Çavkaniyên xwe wergirtî jî dibêje, ev hêz divê ji parêzgeha Hesekê derbikeve, li gorî wê yekê jî ev hêzên hikûmeta demkî ya Şamê divê ji Hol, Şedadê wê herêmê hemû derbikevin ji ber ku ev herêm raste rast bi parêzgeha Hesekê ve jî girêdayî ne. Agahiyên berfirehên têkildarî vê yekê jî wê di demên pêş de ji aliyê hem Qesedê ve were ragihandin. Lê em heta ku ew agahî hatin, heta ku encamên zelal yên vê civînê hatin jî em bi nûçeyên xwe yên di rêzê de dewam bikin ku ew jî her têkildarî hema heman rewşê ew jî şandeyeke Rojavayê Kurdistanê li Hewlêrê bi Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokê Partiya Demokratî Kurdistanê Mesûd Barzanî re civiyan. Li gorî ofîsa Serokê PDK'ê Mesûd Barzanî di civînê de rewşa li Rojava, pêkanîna peymana di navbera hikûmeta demkî ya Sûriyê û Qesedê de pêşketinên dawî yên li Sûriyê hatin nîqaşkirin. Di wê civînê de Mesûd Barzanî bang li her du aliyan kiriye ku peymanê bi cih bînin û mafê gelê Kurd werin parastin û di destûrê de werin bicihkirin. Belê her şandeyeke Rojava li gel Wezîrê Karê Derve yê Fransê Jean Noel Barrot re civiyabûn. Di civînê de rêbaz û mekanîzmaya pêkanîna peymana navbera Qesedê û hikûmeta demkî ya Şamê de hatibû nîqaşkirin. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di daxuyaniya xwe ya li ser mijarê de ragihand ku behsa dewama têkoşîna hevbeş a li dijî DAIŞ'ê hatiye kirin. Di civînê de di şandeya Rojava de Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî, Hevseroka Dayreya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed û Endama Fermandariya Giştî ya YPJ'ê Rohilat Efrîn hebûn. Şandeya Rojava teqezî li ser girîngiya parastina taybetmendiyên herêmên Kurdan kirin. Li gorî daxuyaniyê, YPJ jî di nav de mijara entegrasyona hêzên leşkerî û ewlekariyê jî hebû. Hate destnîşankirin ku Wezîrê Karên Derve yê Fransê jî piştgiriya welatê xwe bi pêkanîna peymanê re ragihandiye. Her wiha girîngiya vê pêvajoyê di xurtkirina ewlehî û domandina têkoşîna li dijî terorê de jî vegotiye. Di daxuyaniyê de hate diyarkirin ku fermandarê QSD'ê pesnê rola erênî ya Franseyê di vê pêvajoyê de da. Her wekî piştgirî da hewldana aştî û îstiqrarê. Belê Wezîrê Derve yê Franseyê Jean Noel Barrot eşkere kir ku wî bi Fermandarê Giştî yê Qesedê Mazlûm Ebdî û Fermandara YPJ Rolat Efrîn re şerê li dijî DAIŞ'ê û rola Kurdan gotûbêj kiriye. Wezîrê Karê Derve yê Franseyê jî diyar kir ku wî bi Mazlûm Ebdî û Rohilat Efrîn re berdewamiya şerê li dijî DAIŞ'ê û rola Kurdan di vê şerê de nîqaş kiriye. Her weke da zanîn ku pêvajoya entegrasyona leşkerî û îdarî û sivîl jî gotûbêj kiriye. Barot behsa Herêma Kurdistanê jî kir û got, Pêşmergeyên Kurd ên mêrxas û Artêşa Federal a Iraqê êrişên DAIŞ'ê paşve xistin. Belê her doh şandek ji rêveberiya bajarê Kobanê jî li bajarê Helebê bû. Hinek kesên ku bi şandeyê re çûbûn Helebê ji me re qala peyama civîna li Helebê hate kirin ji wan hevserokê kantona Firatê Ferhan Hac Îsa bû. Ferhan Hac Îsa got, Di wê civînê de bal çandiye li ser rewşa jiyanî a li nava bajarê Kobanê. Her wiha got me di nîqaşên xwe de behsa dorpêça li ser Kobanê û nebûna avê û înternetê jî kiriye. Her wiha berpirsê hikûmeta Şamê jî li xwestekên wan guhdar kirine. Wê di demên pêş de bendên lihevkirinê li ser erdê werin bicihanîn. Ez Mîran Hoşan im, ji gundî Qasimî. Em çûne ewê, çûne Helebê, hinda muhafizê. Me kula Kobanê û girtina Kobanê û gîj wanan re got. Me got hîsar ser Kobanê we kerebe qut kirî, we mot qut kirî, we şirîzarê re qut kirî, we tişt me gîj wanan re gî gotin. Ewê wana jî hat, qayîtşirtê muhafizê jî hat û muhafize û qayîtşirtê muhafizê ewana jî hatin. Me kulê Kobanê gîj wana re jî gotin. Wana jî got wê em û terevîtkî we yanî ew şirta li hev di bikin û înşallah wê hîsar zû vebe û wê kar rind bibe û em dixwazin ku herkî em dixwazin hûn rindê bikin û em rindê bikin înşallah me ber bi hev diwerine. Yanî va minaqşa şebab û dortê me wana da, wana jî got, me jî got. Bes me got yanî hûn xwe dikine bav yanî hûn cumhurî ye. Ku çira we hîsar şekrê ser me ye, Kobanî dorpêç bê ye. Yanî çi dem bîzarê heye şîrê xwe tenê, çi dem bîzarê heye. Xwe dira nema li bajêr, tiştek nema, şekir nema, filan nema. Me gî ji wana re gotin gî got. Wana jî giya yê dikir û şebab jî me re deng kirin û em dora birin û dora anîn. Ku em kanibin guftugok ya hîwareke cuda bi rêk û pêk bikin yanî na ev jî ne wisa bû. Ya sisiyan vexwendin ji wan de bû yanî Xwestin ku me li Helebê bibînin. Di walî Helebê em vexwendin. Mixabin vê sibê zû karekî wî acil derket wek muhafiz çûbû Şamê. Yanî heyetên cîgirê wî. û di heman wextê de Mudîriyeta Emniyeta ê Heleb ewana em pêşwazî kirin. Yanî wana hewl dida ku pêşwazî gelekî normal derbas bê. Hewl didan ku di alî psîkolojî de rehetiyakê xulqandin bidin. Hewl dida ku nîqaşeke vekirî wek hemwelatiyan em bi hevdu re vê nîqaşê bikin yanî. Mabesta me bi xwe ew bû, sê xalên sereke di bala me de hebûn yanî. Yek jê yanî wek bi erebî dibên silm el ehlî yanî aştiya civakî di bala me de bû. Yanî li derdorê Kobanê gelek pirsgirêk di vê krîzê de hatin çêkirin, neqeba yanî hinek herêm, hinek mintîqe, hinek gund. Îcar me xwest em rê li wê kînê bigirin yanî ku em kanibin da ku va proja li hevkirinê bi ser bibê di heman wextê de hemû alan û gundewarên Kobanî vegerin hembêza Kobanî bi hemû pêkhatiyên xwe çi Kurd çi Ereb helwesta me di vê çarçovê de bû. A di diyan ev dorpêçkirina li der dorê Kobanî me xwest em wan bidin nasîn ev ne layiqî dewletekê. Bên ji bona va xalana pêk werin pêwîst e em bêjin wana jî got yanî çûne hatin çê bibe em bê henekî di navbera gel de em bên bi awayekî em bêjin hîn emanet çê bibe ji ber em bên li kê derê şer were çêkirin tirs xof em bên di alî zarokan de Di alî em bên kesên ku li wê derê jiyan dikin wana bîtir yanî gotin em bi hevdiranî ku dikanibin çiqas ku hevdîtin çê bikin ji bo ku em dikanibin çareseriyakê ji vê dorpêçê ranî bibînin. Lê bi rastînî jî yanî em bên bi awayekî baş em bên nîqaşat hatine çêkirin ji bona tevahî Sûrî jî careke dînê nîqaş yanî di wê derkê de jî em bên helwestên wana ku Sûrî di dema rejîmê de em bên tundiya hane ku li ser gel dihatî çêkirin, yanî zilma hane ku li ser gel dihatî kirin, yanî di wê derê de jî hate nîqaşkirin. Em bên têkçûna DAIŞ'ê careke dînê em bên û berxwedaniya hane ku gelê Kobanê jî kirî, yanî di wê derê de hate nîqaşkirin. Yanî em bên pêşeroj ku em dikanibin bi hevdu re hîn tensîq were çêkirin, hevdîtin werine çêkirin. Berê bînerên hêja hevdîtin jî li Helebê pêk hatibû şandeyeke Kobanê ku ji rêveberên Kantona Firatê pêk dihatin berê xwe dabûn Helebê û li ser van mijarên sereke ku bi taybet ev 18 rojin bajarê Kobanê di nava dorpêçeke giran de ya rewşa jiyanê zehmet de pêk hat. Em ê hinekî hûrgiliyên vê hevdîtinê û ya pratîka wê wê kengê pêk were jî em ê ji mêvana xwe ya hêja Mizgîn Xelîl Pirs bikin ku ew jî yek ji endamên ku di nava wê şandeyê de berê xwe dabû Helebê û li wir li ser vê rewşa giştî ya Kobanê jî hevdîtin pêk anîbûn. Heval Mizgîn şeva te xweş be. Şev baş ji bo we û ji bo temaşevanên ku niha li me temaşe dikin ji bo kenala we. Belê. Heval Mizgîn niha şande hinek agahî me bi bînerên xwe re parve kir ku li ser mijarên ku Peywendî danûstandin li ser pêk hatine. Niha xalên herî serekên ku ez weke pirs dixwazim ji we bikim ew e ev 18 roj in bajarê Kobanê di nava dorpêçê de û we jî du hevdîtin pêk anî. Ev xalên ku we li wir nîqaş kirîn wê kengê pratîka wê pêk were ji ber ku bajarê Kobanê her ku diçe rewşa wî ya xerabtir dibe. Belê ji xwe we jî da zanîn yanî bi rastî êrîşên ku Bi giştî ji Şêx Meqsûd, ji Dêr Hafir, ji Tebqa û Reqa û her wiha derbasî Sirîn û Eynileysa wa derdorana bûn û di heman demê de gelek gundên me ê Kurdan ew jî yanî hatin dagirkirin yanî ketin bin kontrola hêzên bi ser hikûmeta Şamê ve. Yanî wek tê zanîn bi rastî jî yanî derdora bajar bi giştî hatî girtine û koçberên. Belê. Belê bawerim peywendiya me ya li gel heval Mizgîn qut bûye hevalê me hewl didin careke din. Peywendiyê li gel Mizgîn Xelîl bidin avakirin. Heval Mizgîn tu dengê me digirî? Pêwîstî û pêdiviyên jiyanê bi giştî ê ku ji derve dikevin hundir ewna jî bi giştî hatine rawestandine, hatine sekinandine. Yanî em dikarin bibêjin di hundir dorpêça heyî de jiyan hatî rawestandine. Belê. Niha wek gelê Kobanî rewşeke pir zehmet jiyan dike. Wek tê zanîn yanî li gorî rêkeftina ku hatî çêkirin di navbera aliyê hikûmeta Şamê di heman demê de ji alî Fermandariya Hêzên Sûriya Demokratîk ve wek rêkeftinekê hate erêkirin û li ser hate îmzekirin. Li ser wê esasî jî gerek dikê va rêkeftina ji dudî mehê de biketa yanî bata cîbicîkirin yanî ji xalên wê li gora ku hatine rêzkirine. Zaten ji xwe wek tê zanîn yanî xala yekê bi rengekî baş, bi rengekî erênî hat meşandin û niha jî bi rastî hinekî derengmayîn di alî em bibêjin li halî Çelebî hate çêkirin ku demê pêş de wê ew jî kar û xebatê xwe li vî halî temam bikin wek him asayîşa hundirîn a girêdayî Kobanê di heman demê de jî Emn el Ama a girêdayî Helebê. Wek tê zanîn li gorî erdnîgariya heyî yanî dabeşkirinên îdarî berê jî yanî Kobanî girêdayî Helebê bû. Di nava vê rêkeftinê de jî bi vî rengî bû. Li ser vê esasî vexwendinek ji me re hat wek yanî Rêveberiya Xweser di heman demê de Rêveberiya Xweser nûnertiya vî şandeyî kir. Di nav de gelek rûspî jî hebûn. Bi rastî hevdîtina ku hate çêkirin li aliyekî em dikarin bibêjin gaveke yekê bi ku bikaribin bi hev re rûpeleke nû vebikin, li gorî rêkeftinê bikaribin her du alî pabendî vê rêkeftinê bibin, tiştên ku ji me tên xwestin di dema pêş de bikaribin bi hev re kar û xebat bikin. Lê li aliyekî jî bi rastî yanî ji di dî mehê heta roja îro 5 ro derbas dibin. Kobanî hîna di dorpêcê de yanî li gorî xalên rêkeftinê gerek dikê yanî dorpêc li ser Kobanî rava. Belê. Heta niha ew natî kirine. Bi rastî di vê derê de necediyetek li cem yanî em bên Hikûmeta Şamê me ev necediyeta yanî bi rastî bala me jî kişand. Yanî ev dîtina me duh çêbû. Tiştên mijarên esasî ê ku me nîqaş kirin di nava nîqaşên me de bûne mijarên sereke û esasî. Ev dorpêca li ser Kobanî rabe, ji ser gelê me rabe. Di heman demê de pirsgirêkên me kehrebê hene, pirsgirêkên me avê hene, yanî pirsgirêkên jiyanî ne, pirsgirêkê ku derman di Kobanê keve, pirsgirêkên me di heman demê de meselen em bên di nexweşxanan de gelek cîhaz hene, evana carne meselen disekinin ji xizmetê derdikevin, bi pêwîstiya xwe bi meselen Em bên çêkirinê hene. Gelek parçê wa cîhazana hene ji derva tînin. Ji ber vê yekê Ji xwe heval Mizgîn, heval Mizgîn eger ku te heval Mizgîn eger ku te dengê me digire ez dixwazim wê yekê pirs bikim. Niha xalên ku di civînê de hatine nîqaşkirin bi awayeke berfirehî hem biriya te û hem jî biriya ew dosya ku beriya niha nûçeya beriya niha me bi bînerên xwe re parve kir. Lê weke tu jî dibêjî rewş di gelek aliyan de zehmet û bi taybet di aliyê tenduristiyê de. Yanî Negotin we wê kengî ev dorpêça li ser Kobanê rabe ji ber ku ew rewşa nexweşên li wir di krîtîk in, rewşa wan metirsîdar e, ev metirsiya li ser wan rabe. Yanî têkildarî vê yekê qet tiştek negot? Yanî ez dikarim bibêjim sozên ku hatin dayîn ne sozên ceddî bûn. Belê. Yanî işte em ê li ser bisekinin. Bes bi rastî tiştê ku me jî di nav de yanî me jî Analîz kir ku bi rastî jî biryar ne li wir e. Belê, belê, belê. Heval Heval Mizgîn di dawiyê de yanî Heval Mizgîn di dawiyê de bi taybetî diyar e ku pirsgirêkên teknîkî ango em bijên pirsgirêka înternetê ya li nava Kobanê ji xwe yek ji rewşên herî metirsîdar yên ku bûyerên ku li Kobanê û derdora wê diqewime ku nikare bi raya giştî re were parvekirin jî yek ji sedemên wan Înternet e, diyar e ku peywendiya me ya li gel heval Mizgîn Xelîl qut bûye lê em spasiya wê dikin li ser van agahiyên dayîn û xala herî dawiyê jî ya herî girîng ew bû weke ku heval Mizgîn Xelîl anî ziman erê danûstandin pêk hatin, erê civîn pêk hatibûn lê di gotinên wan de cidiyet kêm bû yanî nekarîne baş şandeya Kobanê bidin îqnakirin ji ber ku li ser erdê tevî ku doh civîn pêk hatiye îro jî tişteke din nehatiye guhertin û ev 18 roj in bajarê Kobanê. Di nava dorpêçê de ye. Me xwest em rewşa li Kobanê bi taybetî bi we bînerên hêja re parve bikin û em niha jî bi nûçeya xwe ya her dirêzê de dewam bikin. Ew jî têkildarî vê carê helwesta netewî ya gelê Kurd ya li hemberî hikûmeta demkiya Şamê divê bi çi awayî be di rewşeke ku ewqas di rojeke di demeke ku ewqas metirsiyeke mezin ya li ser Gelê Kurd divê li Rojavayê Kurdistanê helwesteke bi çi awayî hebe? Ew jî Hevseroka Şandeya Kurdî Perwîn Yûsif li ser çûyîna Encûmena Niştimanî ya Kurdistanê ya Sûriyê ENKS ya Şamê hinekî axivî. Perwîn Yûsif diyar kir ku şandeya ENKS'ê bêy agahiya şandeya Kurdî serdana Şamê kiriye û got, Helwesta yekalî wê zererê dide yekrêziya Kurdî. Yekrêziya Kurdî de ji xwe em hemû jî dizanin em di rewşekî gelkî hestiyar re derbas dibin. Li ser Rojavayê Kurdistanê êrîşekî gelkî mezin hate çêkirin. Lê belê em dizanin xwedîderketina gelê Kurd li her çar parça bi hev re daketina qada û rastî jî helwestekî xurt dane diyarkirin û vê helwestê jî gelek rojev dane guhertin û gelek mewaqifê nav demekî ku me bi gelek helwestê xwe, bi gelek civîna, gelek konferansa Yekîtî û yekrêziya Kurdî da diyarkirin û belkî şandeya Kurdî jî hate çêkirin lê belê dengê gel, dengvedana gel xurtbûnekî mezin da çêkirin. Ji bo wê jî di demekî ku vî rengî xwedîderketina Kurda tê çêkirin, bi demekî ku hemî Kurd bi hev re daketina qada û dengê xwe kirine yek ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo me jî wek şanda Kurdî, wek partiyên siyasî Kurdî cihê şanazîk û serbilindayîkî mezin e û em Gereke xwedî lê. Em dibînin hevalên me ê ku bi me re şanda kurdî di bi me re konferansê 26 ê Nîsana sala çûyîn de hevalên ENKS'ê di vî demê hesas de berê xwe bi tena xwe dane Şamê û hevdîtin bi reyadarê Şamê re di demekî ku êrîşên mezin ê hikûmeta Şamê li ser herêmê me dane meşandin, pîlan dane meşandin, rêvebiriya xwe ser dane hilweşandin. Û bangewaziya gel li kêlekê wî bi tena xwe çûndin ji bo yekîtî û yekrêziya kurdî em bêjin alîkî neyênî tê dîtin. Ji bo wê em dibêjin yekîtî bi vî rengî xera nabe û xilas jî nabe, em hîn bêhtir yekîtiya xwe ve girêdayî ne, lê ev mewqifê he cihê şermê ye û em em naxwazin bi vî rengî ne hikûmeta Sûrî jî û ne gelê Sûrî jî gelê Kurd ne menî ne bi danûstandinê ji bo qediya Kurdî ji ber şandekî Kurdî heye ew ê menî ye bi şenê Kurdî û bi mijarên Kurdî re. Em vê dixwazin bêjin. Em dibêjin gerek e em jî li benda hatina wan e. Em ê dîsa wek şanda Kurdî dîsa civînê çê bikin. Mewqifê xwe gerek e ji me re zelal bikin. Ne baş e ku di vî demî de yekîtiya Kurdî werê parçe kirin. Ji bo gelê Kurd tişta herî girîng yekîtî û piştevaniya ji bo hevdo ye. Li ser vê yekê jî Şêx Murşîd Xeznewî peyamek ji tevahiya gelê Kurdistanê re şand. Xwest behsa felek û dewrana ku bi serê gelê Kurd de hatiye bike. Şêx Murşîd qala zehmetiyên ku li Rojavayê Kurdistanê tên jiyankirin kir û got, Bi hezaran gelê me yên ku çend caran koçber bûne, careke din jî ketine li ser riya koçberiyê, loma ez daxwaza piştevaniya ji bo gelê me yê Rojava dikim, her kes jî me divê desteka alîkariyê pêşkêşê xelkê me yê Rojavayê yê Kurdistanê bike. Kurdistaniyên hêja, careke dî li me felek û dewran digerê. Seraserê dîrokê jî kesî Kurda nîne ji bilî Kurda pê ve. Îro li Rojavayê Kurdistanê zehmetîne gelek derbas dibin. Miletê me netîca van şerên ku dawî çêbû bi hezaran malbatê me koçber bûn, Ji Şêx Meqsûd, ji Eşrefiyê, penaberê me ku çend car ji Efrîna rengîn cihê xwe guhertin, îro li seraserî Rojavayê Kurdistanê, li Dêrikê, li Terbispiyê, li Qamişlo, li Hesekê, li Amûdê, miletê me di dibistana de ye, di camiya de ye, li ce'da ye, li qada ye, li meydana ye. Pêwîstîkî gelekî mezin bi piştevaniyê heye. Spas bo Xwedê, miletê Kurd careke dî îsbat kir ku dikarê piştevaniya gelê xwe bike. Di rojên derbas bû de miletê Kurd seraserî Kurdistanê û diyaspora destê alîkariyê dirêj kir. Bi taybet li başûrê Kurdistanê tiştekî ku dilê mirovê Kurd xweş bike hate meydanê. Lê hê jî îhtiyaca gelê me heye. Hê jî îhtiyaca miletê me heye. Miletê me hêd zehmetiya re derbas dibe. Ji ber vê yekê ez careke dî Kurdistaniya vedixwînim ku destê alîkariyê dirêj bikin. Îro li Rojavayê Kurdistanê Heyva Sorî Kurdistan we xêrxwaziya Berzanî û bi dehan Komel û xêrxwaziyên ku li meydanê kar dikin îro destê me ne li Rojavayê Kurdistanê ku em di riya wa de em piştevaniyê bidine gelê xwe. Dîse jî ez we vedixwînim ku hûn piştevanîkî baş, germ bidine gelê xwe di riya Heyva Sorî Kurdistan de û xêrxwaziya Berzanî de û hemû Hêzên ku kar dikin ji bîr nekin Pêxember silavê Xwedê li ser bo me tênê ziman ew kesê ku di vê dinyayê de musîbetekî, derdekî li ser mirovekî sivik bikê, roja qiyametê Xwedê Teala wan derd û kula li ser. Bînerên hêja ji roja ku ev hikûmeta demkî ya Şamê hatî li ser desthilatdariyê û li Şamê bi cih bûye heta niha li aliyekê cengekê li beravê de li aliyekê li Swêdayê piştre jî li herêmên Rojavayê Kurdistanê û piştî rewşa li Rojavayê Kurdistanê dî bi peymanan hinekê bi pêş ve diçe vê carê careke din li gundewarên Rojavayê bajarê Swêdayê di navbera parêzvanên nîştîmanî û hêzên Hikûmeta demkî ya Şamê de şer rû dan. Ji Swêdayê hate ragihandin ku hêzên hikûmeta demkî agirbesta li Swêdayê binpê kirine li gorî agahiyan hêzên hikûmetê ber bi bajarokên Etîl û Selîm yên rojavayê Swêdayê ve pêş ketin. Ji ber wê di navbera parêzvanên niştîmanî û hêzên hikûmeta demkî ya Şamê de şer rû daye. Komîta Tendirustiyê ya Rojavayê Kurdistanê ji bo Kongreya Bizîşkan ya Mezopotamyayê ya ku li Hewlêrê hate lidarxistin daxuyaniyek da. Komîteyê lidarxistina kongreyê pîroz kir û got, di vê pêvajoyê de wan hilbijart li kêleka gelê xwe ye Rojava bimînin lewra nekarîn beşdarê kongreyê bibin. Komîteyê da zanîn ku ji zêdetirî sê mehan bi ev bi ji bo kongreyê amade bûn û bi rêveberiya wê re hevkariyeke baş hebû. Her wekî diyar kir ku ev kongreyê bi vî rengî pir girîng e û ji serkeftina wî bawer in. Komîteya Tenduristiyê ya Rojava got, ji ber bûyerên bi lez wan hilbijartiye ku Vê demê li kêleka gelê xwe rawestin û nekarîne beşdarî kongreyê bibin. Komîteyê destnîşan kir ku sedema nebeşdarbûnê tenê ev e û bingeha biryara wan jî exlaqî ye. Naxwazim ku bêtirê 150,000 kes koçber bûne û dibistan bo koçberan bûne wargeh. Di daxuyaniya xwe de diyar kirin ku ew bi nûnertiya Rojava di kongreya bizîşkî ve girêdayî ne lê vê carê rewşa wan cuda bû. Belê her 18 bijîşkî û karmendên tenduristiyê yên ji bo seferberiyê hatibûn Rojavayê Kurdistanê piştî hefteyekê ji xizmet û alîkariya koçberan îro careke din vegeriyan Başûrê Kurdistanê Desteya Tenduristiyê ya Cizîrê spasiya wan bijîşk û karmendan kir. Derdora Dêrikê Wanêkê jî û Vêdê jî hin nav navendê koçbera jî geriyan hin Hejmarek gelek baş ji nexweşa hin derman jî kirin û hin jî emeliyat kirin çend doktorê me çend nexweş li emeliyat kirin kir. Vê dema zehmet de, vê dema her kes li ser piyayê her kes di çepera de yê berxwedaniyê dike. Hatina wan li gel me alîkariya ku kirin ji nexweşa re ji birîndara re tişkî gelkî pîroz e û em çiqasî bêjin em nikarin heqê wan jî bidin wan. Gelkî spasiya wan dikim. تەندروستی دۆخی سیاسی و عەسکەری ڕۆژئاوای کوردستان تێکچوو، ئێمە وەکو پزیشک پێشینەی کارەکانمان خزمەتکردنی مرۆڤایەتی، خزمەتکردنی تەندروستییە بە شێوەیەکی گشتی بۆ مرۆڤ، جا چ جای ئەوەی ئەم خزمەتکردنە بۆ کەسێکی نزیکی خۆت، بۆ هاوزمان و هاوخوێن و هاونەتەوەی خۆت بێت، ئێمە بڕیارماندا کۆمەڵێک قوربانی بدەین، یەک لەو قوربانیانەی کە بۆ خۆمان پێشتریش نیاز بوون بیدەین بۆ ڕۆژئاوا، جێهێشتنی هەندێک ئیش و کار با بڵێین کە لەوانەیە خزمەتکردنی برایانی خوشکانی ڕۆژئاوامان زیاتر مەبەست بێ، زیاتر لە پێشینەی کارەکان بێ، لە هەندێک شتا مرۆڤ ئەولەویەت بە هەندێک ئیش دەدات. ئەگەر هەڤاڵان موحتاجیێ مە بن ژگەل هەڤاڵێ خوە مە دهین ژ بۆ پێشخستنا سەحە و تەندروستیێ ڕۆژاڤا مە ژ باشوور هەمی وەختی دهین فەرق نینە فەرقێ باشوور و ڕۆژهەڵات و ڕۆژاڤا نینە ئیمە هەمی کوردین و نەتەوەیەکی سەربلندین مە حەز دکەین ئالیکاریا هەڤاڵێ خوە هەر جێیەک بی بکەین. Her bi piştevaniyê em dewam bikin li Payîzavaya Wanê û Pirsûsa Rihayê ji bo piştevaniya bi xelkê Kobanê re çalakiyek hebû. Li Pirsûsê ji bo Kobanê ango balê bikişîne li ser rewşa Kobanê nimêjek ji derve hate kirin û li Payîzavayê jî ji ber dorpêça li ser bajarê Kobanê çalakiyek hate lidarxistin. Federasyona Lêkolîna Îslamî ya Mezopotamyayê yê li dijî Krîza mirovî û dorpêça li ser Kobanê li qada Cumhuriyetê ya navçeya Pirsûsa Rihayê li wir nimêjek îniyê pêk anî. Piştî nimêjê Mele Abdurrehman Sagir weaz da civatê. Piştî weaza li nimêjê hate kirin û daxuyanî hate dayîn û wiha hate gotin. Ev banga me ya ji bo hikûmeta Tirkiye û Sûriyeyê ye deriyê sinoran vekin ger li wir mirov ji bîr Ji ber tîbûn û birçîbûnê bimirin hûn şirîkê vê qetlîamê ne. Li dijî zilmê bêdeng nemînin. Piştî daxuyaniya Mela serdana rêkxistina dem Partiya Pirsûsê hate kirin. Îro salvegera sêyemîn a erdheja ku navenda wê Mereş ya Bakurê Kurdistanê ye bi vê boneyê şandeyek ji hevserokên dem Partî û DBP'ê serdana gorên qurbaniyan kir û ew bibîranîn. Hevseroka Giştî ya DBP'ê Çîdem Kiliçgun Uçar û Hevseroka Giştî ya dem Partiyê Tulay Hatimoğulları qurbaniyên erdheja şeşê Sibata 2023 an Yên li Semsûrê li ser gora wan bibîranî. Bi wesîleya salvegera sêmîn a erdheja ku navenda wê Mereş bû bi hezaran kesan jiyana xwe ji dest dabûn. Li goristana Kayipinarê merasîma bîranînê hate lidarxistin. Kiliç Gunuçar û Hatîmollari jî beşdarî merasîmê bûn. Hevserokan qurna fîl danîn ser gorên qurbaniyan û car din sersaxî dan malbatên li ser goran. Di erdheja ku li bêtirî deh bajarên Bakurê Kurdistanê bandor kirî de zêdetirî 50,000 kesan jiyana xwe ji dest dabû. Hevserokatiya Konseya Rêvebera Koma Civakên Kurdistanê KCK qurbaniyên erdheja şeşê Sibatê bi bîr anîn. KCK anî ziman ku ew êşên gel parve dikin û bi civakê re di nava piştevaniyê de ne. KCK diyar kir ku li ser erdheja şeşê Sibatê bû sedema êşeke mezin sê sal derbas bûn. KCK sersaxî ji malbatên kesên ku di erdhejê de jiyana xwe ji dest dane re xwest û got, Tevî ku li ser erdhejê sê sal derbas bûne jî mixabin birînên erdhejê hê nehatine pêçandin û êşa wê zindî ye. KCK anî ziman ku bi erdheja şeşê Sibatê re derket holê ku berpirsyariya nehatiye bicih anîn û got, Karasetên xwezayî bi pêşxistina tedbîran re dikare pêşî li mirin û êşên mezin bê girtin. Lê mixabin ji ber ku tedbîr nehatin girtin û li şûna Pêş nexistina avabûna bi ewle li gorî rant û qezencê tevger çêbûye. KCK'ê da zanîn ku hevgirtina gel a ku di dema erdheja şeşê Sibatê de pêş ket, rê li ber êşên mezintir girt û wiha anî ziman, Ev ji bo rêkxistinbûyîna demokratîk û xwe rêvebirinê bûye tecrûbeyeke girîng. Belê em hinekî ji we re qala rewşa li cîhanê jî bikin bi taybetî li herêmên derdorê Kurdistanê ew jî hevdîtinên di navbera Dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de bi têkiliyên nerasterast yên bi navbeynkariya Omanê dest pê kirin. Armanca van têkiliyan li Mescatê ew e ku şert û mercên ji bo danûstandinan ên rasterast bêne afirandin. Li gorî agahiyên ku Muscat a paytexta Omanê ku mazovaniya danûstandinan dike ji îro sibehê ve bûye qada çalakiya dîplomatîk ên dijwar. Wezîrê Derve yê Omanê bi tîmên danûstandinê yên Amerîka û Îranê re civînên cuda li dar xist. Pêşî karwaneke ku Wezîrê Derve yê Îranê Abbas Araqçî hildigirt ket qesra ku wê danûstandin lê pêk bê. Piştî ku karwana Araqçî çû, hatina nûnerê taybet yê Serokê Amerîkayê Donald Trump Steven Witkoff û zavayê Trump Gerard Kushner li qesrê bala xelkê kişand. Wezareta Derve ya Omanê destnîşan kir ku ev danûstandinên nerasterast ji bo amadekirina şert û mercên guncaw ji bo jinûve destpêkirina danûstandinên dîplomatîk û teknîkî hatine kirin. Hîn jî ne diyar e ka danûstandinên rasterast wê îro dest pê bike yan na. Li mizgefteke Şiîyan a li Îslamabadê ya paytexta Pakistanê teqîneke bihêz çêbû, di encamê de bêtirî sê kesan jiyana xwe ji dest da û nêzî 100 kes jî birîndar bûn. Li gorî nûçeya ajansa AFP ya çavkaniyan xwe dispêre hêzên leşkerî teqîn di dema nimêja îniyê de rû daye. Rayedarekî polîsan ê payebilind ku nexwest navê xwe eşkere bike got, Li mizgefteke Şiîyan di dema nimêjê de teqîn çêbû. Heta niha me tespît kiriye ku 31 kes mirine û 90 kes jî birîndar bûn. Rayedarên herêmî jî ragihandin ku dibe hêjmara birîndaran ji 80 derbas bike. Heta niha ti aliyekê ev teqîn li xwe negirtiye û li ser bûyerê jî lêpirsîn hatiye destpêkirin. Bînerên hêja nûçeyên me yên saet heftan li vir bi dawî dibin û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.